Dema we xweş bê hemî guhdar û bînerên Îzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana zindî re li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Mijarên Ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Careke din dem baş, mijara xeleka me ya vê heftiyê peyva zar di peyvnasiya kurdî de yanî zar çilo peyvnasiya kurdî şîrove dike. Ev yek. Ji xwe divê em pêşî jî zanibin peyvnasî di zimannasiyê de jê re wek leksîkolojî dibêjin. Leksîkolojî çi hatiye? Ji peyva leksîk hatiye. Leksîk di yûnanî de bi mana peyv e yanî peyv leksîk û ji xwe leksîkolojî lojî bi mana zanist yanî zanista peyvê ye wek di erebî de dibê ilm el mufredat ew el mucemîye. Di kurdî de bi rastî ev peyva yanî peyvnasî min jê re baş dî û peyv hemberî leksîk tê ji xwe nasî hemberî wek dibê zanîn û zanistê tê. Hin ji xwe leksîkolojî em zanibin jî yanî zanisteke di wateya peyvê de yek jê kar dike yanî di lêkolînê wateyên peyvê de jê re dibê lexical semantic. A di dua jî di etîmolojiya peyvê de jî kar dike. Etîmolojî yanî bin binekoka peyvê ka ji ku dê hatiye ya ji çi peyvê derketiye di vî zimanî de ya peyveke meselen ne kurdî ye em bêjin yanî di van mesela de jê re dibêjin etîmolojî. Frazyolojî jî heye ew jî beşeke ji leksîkolojî. Frazyolojî ew jî di çi de di frazê de fraz çi ye ew komek birek peyve jê re cane dibê destewaje yanî ew dibê komek peyve. Ew peyv jî çi ne riste ye, fraz e. Fraz wek em bê meselen serma girt, serma girtin yanî ev fraz ev frazek e. Yanî meselen di cumleyê de tê bê min serma girtiye. Meselen çênabê tu bê min serma kiriye maneyê nadî divê tu bê min serma girt. Ev jî re dibê frazyolojî. Ew jî di meseleyên îdyim de meselen Di ziman de îdyimên ziman çi ne? Wek ane sermagirtin bi xwe îdyim e jî yanî bi kar tê û gelek wateyên dîtir ji xwe hene di di meseleyên peyvê de. Ev mesele hemû jî dikeve barê leksîkolojî de ku em jê re dibêjin peyvnasî. Em werin ser peyva zar. Ev peyv zar çilo ye, di ferhengê de çilo ye, yanî em çilo karin vêne şîrove bikin. Em binerin zar yanî çend wateya distênê, çend peyva distênê. Yanî meselen zar wek endamekî yanî organîk yanî di dev de ye bi kar tê. Zarê zar zarê min tarihê meselen zarê min têşê ye jê re tê gotin zar wek ziman yanî dibêje zar û ziman lê em ji çi peyv wateyên xwe yên dîtir bi kar tênê yanî ji ber ku her peyvek ew jî di jîngeheke taybet de xwedî dibê yani dibê zarnerm zarxweş Filan kes yekî zarxweş e, yekî zarnerm e meselen yanî zimanî wî ne ne işk e yanî bi nermî tiştexelê bi xweşî tiştexelê jî yanî ev meselen yek ji wan heye. Em werin yanî ana me got zar wekû endamekî organîkî di devê mirovan de heye. Zar wek ziman û axaftina mirovan jî tê. Yanî meselen em karin bê zarê kurmancî. Li vir zar hem tê lehce jî me kir lehce bi rastî ew bi xwe berê ne yanî lehce bû za wek ey ziman bû zar lê ema çi ji ber ku ziman pêş dikevê. Şaristanî çêdibê, nivîsîn dikeve ziman de. Em çi wek dibê peyva her yekê ji wan wilo wezîfeyekê erkekî didinê de. Yanî ji bo hinekî em karibin bêhtir derbirînê di ziman de bikin û ev jî pêşketineke di ziman de. Divê di kurdî de jî ev mesela hanêkê şîrove bibê. Yani zarê îngilîzî li vir zarê ji em ene meselen ferq navbera zar û ziman de em me zar kir lehce û ziman kir wek elloxe ew lîsan meselen. A dîtir jî zar Mezê zar yanî manik dîtir yekcar dûrî zar û ziman yanî dibê zar û zîç Dibê zar û zîçên wî gelek in. Zar el vir zarok e. Yanî zar û zarok ji çi hatiye ez di baweriya min de ji ber ku ana zar wekî dî heye zarîn heye. Zarîn dengê zaroka ye ev zarok dizarê yanî bibûrin. Ji xwe di baweriya min de Peyva zarok ji zarînê hatiye ji ber ku ew zarok wextê nû çêdibe yanî zarîna wî girînê yanî giriyê wî gelek e yanî ev girîn tê jê re bûye zarok yanî zar gelekî dizarê zarok wek serwezna ger û gerok meselen zarok jî ji wê hatiye bi rastî ez wilo te şirove dikim ji mesela zarînê hatiye. Ji xwe zarîn û girîn û nalîn yanî ew dibê heval bendên hevin di wata de. Zar heye menak weke devê tiştekî yanî ene dibê zarbest, zarbest, zarbên û zarawane jî hebû. Zarawana bêtir Suranî de bi kar dihat. Zarbest kurmancî de çi bû ew tayê gi devê mişkê pê girê didan ya devê meterê avê di jê re digotin zarbest. Tak bû yan li vir in û best çi ye bestin girêdan e. Ha ha girêdana tiştekî ev best ji xwe ew wateya girê zar çi ye zar ew devê wî tiştî ye tê girêdan xênî wilo pêve nîne bi xwe ev li vir mêzê çilo wate wilo bi awakî wek dibê yanî hinekî tê guhartin û wateyekî dîtir didê. Zar her wiha zar Yanî di coka peyvronanê de, peyvronan çi ye? Yanî wek dibê bi îngilîzî dibê word formation, siyaxet el kelimat, bîna el kelimat yanî word formation ev ji xwe beşek e ji zimannasiyê, ev bi xwe jî dikeve leksîkolojî de. Yanî beşek ji ê leksîkolojî ye. Peyv çilo peyvên nû têne avakirin, peyv çilo çêdibin wek meselen dariştin heye, îştîqaq di bi îngilîzî jê dibe derivation, meselen compound heye, compounding terkîb yanî bi kurdî jê re dibe lêkdan, ez lêkdan hin car Hevedûdanî hîn bi kar tênin, ez wêna bi kar nayênim. Lêkdan ez ji zû ve ji 1903 de di gotarên min de yanî ev ev peyvên henêkê me bi kar anîn teban min jî me li dûv xwendina xwe yanî ne inû me danî jê re yanî camêrên dî bi kar tanîn di di zarê soranî de hineke dî jî teban peyvne dîtir jî xênî ve hebûn. Yanî bes me ev yanî hilbijartin ji wan e. Di ana em ê werin meselen dibê zarkirin ya zarîkirin. Zarîkirin meselen tê bîra min min ji pîrekek botî bû cîrana min bû ez ne wilo mezin bûm piçûk bûm hey sefê diha yazdeha bûm. Me re tiştexilî carê meselen botî bêhtir dibê Welê bî, welê nabî. Ez jî wek wê ştexelîm digo wele welê nabî. Îca wê li min vegerand got ya û tu zarî min dikê. Tu zarî min dikî, zarî min yanî tu wek zimanê min tiştexilê, wek zarê min tiştexilê yanî ev li vir zarî kirin, zar kirin bi vê wateyê hatî bi kar hatiye. Yanî wek mana bilêv kirin yanî hinekî nêzîkî wê jî bes zarî kirin bêtir wek lasayî kirin jî teqlîd yanî teqlîda dengê mirovekî ew tê zar kirin ew zarî kirin. A dîtir meselen di Qefqaz de Kurdên Qefqasya û pişt Qefqaz de Kurdên Ermenistanê Peyva zargotin bi kar anîn. Me dîsa zar tê de, zar gotin. Zar gotin yanî ew gotinên gil ser zar têne gotin. Bi rastî yanî xweş e ev peyvanê. Zargotin miqabilî erebî el-edeb şîfahî. El-edeb eş-şîfahî xweş e zargotin yanî. Ev ji xwe ev jî bi wateya wek wek zarawa wek zaranî wek term bi kar hatiye. Yanî ew helbest û lawik û pexşan û çîrok û yê li ser zarê mirovan dihate gotin jê re digotin zargotin. Heye meselen di peyva nerm de zarnerm. Zarnerm ev jî ev peyva ev divê yanî wek dibê lêkdanê de terkîbê de bi kar tê. Zarbest yanî wek devgirêdayî jî çêdibê û wek ew tayê gime go berî niha nû pê metera ya pê mişk girê didan. Tê gotin zargoyî yanî wek peyva devkî yanî jî tê gotin yanî serzarî jî tê gotin. Meselen hin car ji şûna zargotin dibê wêjeya serzarî. Wêjeya serzarî yanî el edeb eşşîfahî. Ji ber ku li vir serzarî yanî li ser ziman yanî tê gotin, li ser zarî tê gotin. Ev musteleh bi rastî vê dawiyê ji çend zimannasên kurd bi kar anîn. Min jî xweş dê yanî ev jî berî 20 sala tişkî wilo ye. Yanî ser zarî wek bi wateya şefehî yanî devkî yanî gotina devkî serzarî ez ji ez ji gotina devkî xweştir dibînim. Herî devkî jî bi kar tê yanî di tu problem nîne. Lê ema serzarî wilo hinekî bêhtir yanî wek dibê fusha tê wek standard tê yanî. Meselen jî zar di peyva şermezar. Şermezar yekî şermezar e yanî fedî dike biştexlê ya guneha kiriye ya ew berê wilo dixe yanî wek dibê dibê bi erebî xecûl yanî bes tê heye jî şermezarkirin. Me ew şermezar kir yanî wek dibê ew bê edeb kir bê wek mana gunehek kiribû ew wek şêweyekî îdanê ye yanî. Piştî teban ji xwe evaya di mesela zar de yanî bi çi awayî bi kar tê em werin baş e zarav çilo çêbûye yanî zarav. Zarav eno zar û ava ya za zar û rava carina gava di di deng wek hev wek ir û ir werê cem hev bi yek irê tê gotin wek ana paşîv paş û şîv wextê şîv werê Şîv dest bi işê dike û paş piştî yanî bi dawî iş e. Li vir her du iş dibin yek, em ê bê paşîv. Em nabê paş şîv ji nûka şîv na. Paşîv yek peyv. Bi vî rengî li vir jî eceb yanî em vê dibêjin inu zarav, zar û rav, rav heye di kurdî de rav bi mana nêçîrê ye yanî Rav kirin, raw kirin, mana nêçîr kirin. Ev na di baweriya min de dûrî wê ye, te eleqê me vêna nîne. Za av û ne hîç mana av weke av, ava vexwarinê nîne av, av yanî wek zêrav, gulav, girav. Ev na av e. Girav, girav cezîre ye ew yanî gir e wek gir di nav avê de yanî cihekî beş di nav avê de jê re dibêjin girav. Gulav ava gulê ye, zêrav ava zêr e, sîmav ava sî sîm e, sîm yanî zîv e ji zîv e. Li vir ev na hemû jî ne yanî te eleqe nîne bi vana bi rastî zarav in û ka ji çilo hatiye zarav yanî hîn car belkî Ji ber ku rave jî bi kar tê, ave jî bi kar tê. Cane zarave belkî rave ji ravekirin wî mane şerh û tefsîr û wek şîrovekirin, şîrovekirin zarave hem jî bûa zarav yanî zarav belkî sivik jê sivik jî bûbê ji ber ku sivikbûn di kurdî de heye. Em werin meselen di korî zanyarî kurd de Sala 1970 73 bû. Ji xwe di hefteyî de wek lîsteyek ji mustalahat parêzgeha Silêmaniyê derket. Tê de min xwend zaraw tê de hatibû, zaraw bi mane îstîlah ew mustalah. Bi dû de 1973 govara Korî Zanyarî Kurd derket. Tê de wa jî zaraw tê de tefsîr kirin û zarav di kurmancî de bi kar tê zarav heta a Bedirxan jî in li cem wî na bi kar hatiye yanî wek awayê gotinê yanî bes wana ji xwe re hişt wek navê mustelah. Ev baş e yanî vêje bi dû de di govara Korî zanyarî de jimara di dua de zara û kirine zarawa. Ji ber ku hate guhertin bû zarawa. Li vir ew a pê vekirin. Yanî ew jî belkî ji bo wek destnîşankirinek ji pey vê re yanî wilo dîtin zarawa. Lê ema ene çi pirsgirêk heye hem di soranî de û hem di kurmancî de zar yanî eger me got zarava û zarav wek lehje jî kar tê. Yanî li vir çi yek têrim hemberî di têgeha ev yanî hinekî nexweş e yanî wek yanî teorîstên Tîyor, tîyorîzanên yanî dinyayê jî hem dixwazin inu her têgehek yek yek têrim jê re hebê, çêtir e di do bin ya tê yanî yek têrim bi di têgeha çênabê yanî ji ber ku ji bo însan yanî gava hîn bibê fêr bibê zanibê her yek her yek Hojêr dibê temayuz bi erebî yanî bête cudakirin ji hevdu ji ber ku çênabê her tiştek bi nave ya bi du nave bê ya bi navekî bê li vir û ew nav li ser têgehekî dî jî bikerwerê ji ber wilo nû yê nû nabê li vir zarawa wek lehce û hem jî wek eva dîtir wek mustelah. Ji ber wilo çi meselen Doktor Kamil Basîr çû rehmetê ew bi xwe di kitêb di pirtûkek wî de nerînek wî naxweşik hebû û zar yanî min bi xwe tebenî kir û zar bimênê ev ev formê hezar wek lehce yanî hem yanî bibê lehce ev xweş e û zara û zarawa Taban wî na ev neanî bes ez dibê enu zara û zarawa ya zarav niha badînan jî li badînan min çend lêkolînên wa xwendin peyva zarav bi kar tênin beramber mustelah yanî zaravê meselen zaravê kurdî zara mustelahê filan tiştî mustelahê kurdî yani li vir ha zarav baş e ev wilo çi em dixwazin inu zarav ya zarava ya zara û zarawa evana wek mustelah bê û zar bi tena xwe zar wek lehce di nivîsînê de bi kar werê ji bo em karibin yanî wana ji hev derxin yanî zar lehce yanî mero nebê zaravê kurdî zaravê kurmancî zaravê soranî wilo dibê mustelah. Bera zarav ya zaraw ji yanî ji musteleh re bê, zar ji lehcê re bê, zarê kurmancî, zarê soranî, zarê meselen hewramî û bi vî awayî. Lewra ew yanî çi encam ez digihame encama dawî bi rastî inu zar bibê lehce û zarav û zara û zarawa ne mişkila ev hemû jî bere bimênin ji yanî mustelh re ew têrm yanî loma em dibê termînolojî tê meselen di îngilîzî de termînolojî em karin bê zarawesazî ya zaravsazî ya meselen ev ev her du jî yanî zaravsazî ya zarawesazî çêdibê yanî Bes zar em karin zarnasî meselen zarnasî weka ilm lehcet dikarê îstimal bikê çi zar wek lehce. Bi vî awayî gelî guhdêran û bîneran em gihane dawiya xeleka vê heftiyê hêvîdar im we wek dibê hûn sûdmend bin di vê xelekê de. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Silav û rêz.